Hêja ev riya Şedadê ye. Ev bendê kontrolê yê yekem yê ku ji Şedadê miro tê û digihêje bajarê Hesekê. Niha binerin amadekarî tê kirin. Heger avalên kemîrevan li vir bide, ev jî riya ku Şedadê ji Hesekê mirov berê xwe dide Şedadê. Niha yekem car e Yekem car e piştî heyvekê ku em derbasî vê milî dibin. Ev riya Şedadê ye. Niha ew bendê kontrolê yê ku hêzên ewlekariya hundirîn danîne hema bêjin al xuya ye, ala hêzê esayîşê xuya ye. Her wiha ev jî gavek e ku do parêzgerê Hesekê ragihandibû ku ew ê riyên sereke em behsa kîjan riyan dikin, yek ji wan riya ku niha em li ser in riya Şedadê ye, her wiha riya Abyad El Hesekê ye, Her wiha riya Kampa Holê ye ku bi gurkirina vî şerî ev her sê rê hatin birîn. Çingî ku êrîş nêzî bajar dihatin kirin di encamê de bû çevera şer. Ji ber wê ev çend roj in behsa vekirina van riyan tê kirin, do parêzgerê Hesekê ragihand ku ew ê van riyan li pêşiya çûn û hatinê vekirin. Niha jî amadekarî tê kirin. Niha li dû min xuya ye ku Ev rê amadekarî jê re hatiye kirin. Texmîn dikim ku saetên pê ew ê rê bi temamî li pêşiya çûn û hatinê bê vekirin. Ji xwe wek min da zanîn ku ev jî di encama ew rêkeftina di navbera her du aliyan de ya ku di 29ê Çeleyê de ku hat ragihandin, peymana ku hat ragihandin li gorî wê niha her du alî tev digerin, gelek xal pêk hatine ku di encamê de weke parêzger, weke hêzên ewlekariya hundirînê bi ser hikûmeta demkî ku derbasî bajarê Hesekê bûne û him di aliyê parastinê de ku her du hêzên ku me behsa wan dikir, hêzên Sûriya Demokratîk, şervanên YPG'ê ku li vir bûn, wan xwe vekişand li şûna xwe hêzên asayîşê niha ew bendê kontrolê ye yê yê herî dawî ye yê ku ez behs dikim ku niha ew ala hêzên asayîşê ye piştî wê jî ku ew mêlebiyê ye niha ji mêlebiyê ew hêzên hikûmeta demkî derketine her wiha li Şedadê bi cî bûne. Niha jî em li bendê ne ku ev rê bi awayekî fermî tê texmînkirin ku wê ji aliyê parêzgerê Hesekê li pêşiya çûn û hatinê bê vekirin.